Li bitiriya civakan de xelk li cejn û helkeftên xwe ahenga çêdikin û stranê dibêjin û dîlanê dikin û kêfxweş dibin, xêre ma. Silav û rêz, babetê me îro jî li ser miryar e. Çi? Ser miryar? A li ser miryar. Li bitiriya civakan de xelk li cejn û helkeftên xwe ahenga çêdikin û stranê dibêjin û dîlanê dikin, xêre ma. Rast e tu me dibînî em dîlanê dikin û min kêfxweş in û min strana dibêjin û piştî hingê bi 10 deqîqe xembar dibin. Û ew peyva heke tê gotin çend hemû li ser miriya re. Û dû rem tên dîsa dîlanê dikin û strana dibêjin. Li vê dê ez nizanim rolê hest û soza çi ya. Yanî hûn heste bi çi dikin? Ez bi we re heke kartêkirinê li hemû mirova dibê wextê dibê behsê mirinê, belê li dumahiyê yek ji me hemûan namînê sax. Em hemû ê mirin. Û bo zanîn hizn û girî û post û storiyatê di me li ser sosyal mîdya ne yekî mirî vedigêrin û ne ew ê mirî wan storiyatê me dibînin. Û vêca gelek hene wextê yek mir derdê wan e zû gor bikin da bi gora wî sond bixwin. Gora filanî. Û dîsa ez ê bêjim ji destdana kesekî gelekî bi zehmet e. Bes ev ê sax xêrekê bikin ji wê mirî re û bes hewçendê hizn û girî û hûn wan kesên dor û berê dixwe bi saxî dikujin. Efiyet. Xêr û şer di meyan dewsa miriya kartêkirineke mezin bi şêwekî silbî ya nerênî li zarwa kiriye. Û bi şêwekî bi tirs wekî li filmekî ru'b de ne ji ber girî û qîjîqîjê û sê paş wî girî derewin. Û arîşa mezin ewa gelek neçar dibin zarok xwe xwe bidine dewsa miriye. Ji ber pêdiviya ew aîlet hemû çiye dewsa wî mirî. Ji ber heke te zerfekî xal jî hebê heke tu neşo wê derê, heke rojek yek ji mala we mir ew jî neyane ba. Belê heke tu neşo dawetekê şêd wan, ez nizanim çima yek nabêje ka çima ev nehatiye. Ev di du. A siyê û a talî gelek li nê me de hene nizanin pêşveçûn yan tetewir çi ye û nizanin çawa kesek ji qonaxekê diçe qonaxeke dî. Û kêrî xwe hatiye û dirav li bal çêbûye û bi şêv û roj nenivîstiye û gelek zehmet dîtiye. Heta wisa bûye. Bes wê bên çawa zilam wisa bûye? Ji lazim e dîm zilam di weke xwe berê bin û cihê xwe de bimînin. Tiştek heye dibêjin te tetewir, pêşveçûn. Û li vê derê de nemûneke ji we re bînim. Rêz ji her tiştekî heke me got re. Rojeke ji roja heke yek ji xelkê gund çend pezî wî bû. Ew mala xwe ji wî pezî bixwin û divê tu heywan xwedankî û guhê xwe bidî. Wî kesî hizra xwe kir ku pezê gund hemû xwedanke û em dibêjine ber colik. Beramber hinek diravî seher. Bi vê çendê her duê me payî bînin. Xelkê gund û şivan jî. Ji ber ew ê du bizinê dû yan du mihî dûî heyîn, mecbûr nabe guhê xwe bidê. Vêce şivan jî wê fêdê bînê û xelkê gund jî. Û bila bitir dirêj nekim. Bes pa xelkê me, dîm wê bêje mala şivan, mala colik. Û ja wana weke xeberekê meselen yanî weke tu kibriyekê bêkî bikî. Û heke piştî hingê bi milyarek salî wî şivanê karekî xwe dî kir û li karê xwe de bi ser ket, wê bêjin duh bû şivan bû. Ya axî ne duh bû, bi milyarek sal çû milyarek sal. Gelî xelkê tiştek heye li vê jiyanê de dibêjinê tê tetewir yan pêşveçûn. Em ev ê nuha li cihê xwe de em ê li hinek cihê dî bin li paşa rojê. Û ew ê li hinek ciha hebê bikevin û ev ne pêşveçûn yan tetewurat. Hinek jê wê di silbî bin û hinek jê di îcabî. Û vê ceronîn berî ez bêjim lazim e guhê xwe bide aqilê we, berî guhê xwe bide pez û bizne. Û li vê dirê me neşe muare teban. Heta vê dirê bimînit xweş e. Bye. Ha, kiya? Video çêdikim, tu nikarî bêyî. Her here. Ax zû ba.